Îdrîs Şêx Hemo Kurdekî ji Serê Kanî ye. Çekdaran mala wî desteser kirine û ew niha amadekariyan dike ku li dadgeheke Almanya li dijî wan çekdaran gilî bike, ji Rûdawê re dîmenên mal û dikana xwe şandin. Ew dîmenên ku hûn ê niha di ekranên Rûdawê de bibînin ev ew dîmen in. Çekdarên ku ketine dikana wî mala wî bi xwe ev dîmen girtine ji wî re şandine. Ji cotmeha 2019 ve dema ku çekdarên opozisyona Sûriyê her du bajarên Serêkanî û Girê Spî dagîr kirin, heta niha zêdetirî 6000 mal û 1200 dikan li wan her du bajaran ji aliyê çekdaron û malbatên hawîrde ve hatine desteserkirin. Li gorî zanyariyên Rûdawê tenê li Serêkaniyê 4650 mal û 900 dikan hatine birin. Talankirin yanî. Niha 85% xelk li serê kanî çekdar û malbatên wan in, xelkê resen koçber bûne. Îdrîs Şêx Hemo yek ji wan koçberan e, xelkê serê kanî ye û li Almanya li bajarê Bielefeld dimîne. Ji Rûdawê re dibêje ku çekdaran mala wî li serê kaniyê desteser kirine, tiştên di malê de jî şewitandine. Her wiha dibêje çekdaran wêneyên mala wî jê re şandine û û dibêje ew ê li dadgeheke Almanya li wan çekdaran gilî bike. Ez Îdrîs Şêx Hemo Miş bajarê Serêkaniyê 2019 êrîşa li ser Serêkaniyê êrîşa Tirka û ew çetê Tirka êrîşî Serêkaniyê kirin. Em ji Serêkaniyê koçber bûn em çûn Kurdistanê. Piştî wê bi heftakî me telîfonek li malê ji bîr kiribû. Bi telîfonê îtîsal ji min lê xistin, tiştnî ji min xwestin. Me ew tiştnê wan bi cî neanî. Mala min li pêşiya çavê min şewitandin. Sot û sora min ştexilî şewitandin. Ya dida dikana birê min mehela Elbîsê bû. Mehela Elbîsê ew kirin mehela sîlehan. Û ya sisiya ya neh ji min re hat, berî du roj sê roj a ji min re hat. Salona min ê hilaqa bi xwe salona min karê min bû, rizqê zarokê min bû. Di salona min ji xwe kirin mal yanî bê izn ji kesî bistînin, ji muwafeqê ji min bistînin. Salona min dîwarek li ber lê kirin. Gelek aîlat di mala min de rûniştin kirin wek otêlê. Ev heman sûret ê 2018 li cem min e. Ev e mala min e. Ev piştî wê jî ê 2019 Ev sûre ji min re hat piştî êrîşa serê kaniyê bi deh rojan, 15 roj. Piştî wê ev heman mal û heman dikane avay wek dibêjin di sûret de diyar e ji xwe re dîwarek tê de lêkirine. Ev sûret efwan ev sûretê dîwar tê de lêkirine ji xwe re kirine wek meskenekî xurfe. Ev heya di jor de va diyar dike sobe jî tê de bê xistin yanî. Sextê xanî kişewitandine. Û wek dibêje ev sûretana min hazir kirine ez niha li Almanya me. Ez ê wê biqedimînim ji mehkema Almanî re ev sûretana. Û spas.